Silav roj baş, êvar baş, hevalno, hêvîdar hûn tev başin selametin. Îro dixwazim nûçeyek ji we re pêşkêş bikim. Ew jî di derbarê beyanata dawî ya Mehmet Ûçûm de ye. Mehmet Ûçûm şêwirmendê Tayyip Erdogan e. Di derbarê pêvajoyê de heftê carê tiştan dibêje. Heftê carê ye. Derdikeve ser twîta xwe tiştan dibêje. Meclîs hatiye heta ku derê ew ê çawa qanûnan derbixin, pêvajo di kîjan astê de ye. Mafê Kurda wê çawa bibe yani Mehmet Ûçûm wekî şêwirmendê Tayyip Erdogan heq di xwe de dibîne siberoja Kurdan bi xwe tayin bike. Kurd wê çawa bibin, Kurd divê nasname xwe bixwazin ya nexwazin, dawa mafê etnîkî bikin ya nekin, hemî ew biryarê dide. Yani me dike şûna ehmeqanin, me dike şûna heywanan ew ê bê hiş. Niha werin em nivîsa wî bi hev re bixwînin hevan no? Baş e? Bi rûmeta me dilîze, bi siberoja me dilîze, bi aqilê me dilîze. Ev şêwirmendê Tayyip Erdogan. Çawa ku radibin aqil didin tevgera siyasiya Kurd ya pêncî salî, siyasetmedarê me ê li Tirkiye li meclîsê jî dibe dîrek ji Tayyip Erdogan'a bibêjin vî kesî ya ji wezîfê bigire yan jî bila dernekeve wisa aqil nedeme. Yani em milletê Kurd em nikarin rabigirin ku însanekî ew xwasa nijadperest, faşîst, dijminê Kurdan rabe aqil bide me. û em jî ser rêça wî biçin. Yani em vê yekê nikarin qebûl bikin yani. Bi bêhurmetiyekî mezin e. Merû nikare. Yani tu xwe bikî kîja halî xelk û sebte dilîze. Ki divê em xwe nexin wê halî. Çi dibêje? Nivîsa wî bi vî şeklî we em gav bi gav digihêjin armanca xwe ya Tirkiye bê terör. Pêvajoya veguherîna ber bi Tirkiyeyekî bê terör ve bi saya serokatiya Serokkomar Tayyip Erdogan, rêbertiya aqilmend, bê tawîziya Birhêzbaxçelî, bi îradeya xurt ya îtihata gel û xebata baldar a saziyên dewletê yani xebatên me ê di derbarê pêvajoyê de bi biryardarî didome. Li ser navê vê pêvajoyê heqaret li me li milletê me li aqilê me dike. Dibêje Komisyona Hevgirtin Biratî û Demokrasî ya Meclîsê ku qonaheke bi kalîte di vê pêvajoyê de bû, roja 18 Sibatê 2026 bi dawîkirina raporê karê xwe temam kir, erka wî qediya. Komisyonê berpirsyariyeke dîrokî girt ser xwe bawekî ecêb ew bi cîhanê yani pir baş serkeftî bi cîhanê niha gavên ku meclîs wê bavêje di rojevê de ne. Eşkere ye derfetên di derheqê xurtkirina demokrasiyê de wekî ku di raporê de hatiye destnîşankirin wê zêde bibin. Yani ew bi xwe bawer dike ku dewleta Tirkiye sekîniye heta niha di vê demê de divan şerê mezin ê rojheta navîn de demokrasî hatiye aqilê wan ew jî me dixapînin. İmkanên ji bo pêkanîna demokrasiyê zêdetir bûne. Çawa imkan zêdetir bûne mesela ji min re bêje. Derfetên tekildarê xurtkirina demokrasiyê zêde bûne. Ez nabînim. Aboriya we xirab biye wan rezîl û perperîşan bûne. Derdora we şer û pevçûnên şerê sêyemê cîhanê heye. Nava xwe de sibê heta varî însanan dixin bin çavan. Di encama Newrozê de we însan xistin bin çavan û îşkence li wan kir. Di derbarê hebûna Kurdan da yek qanûnekî we tune û naxin pratîkê jî. Şertê ku we daniye ji bo derxistina hin qanûnan ev şert nemimkün. Yani hûn mîta xwe û artêşa xwe dişên rojata navîn. Hûn li ciyê ciyîn bibînin ku rêxistinê temamî xwe tune kiriye. Hûn ê li bendê bimînin ku li Îranê dawiya Kurdan bibe wekî ya Rojava. Hûn ê hemî li bendê bin paşê hûn ê qanûnan derbixin ne wisa. Dibêje her çend pêvajo bi ewlehî berdewam bike jî nêzîkatiyên ku pêvajo bikartînin jî hene. Binêrin. Ev nêzîkatiyên ku pêvajoyê bikartînin yani hin derdorên ku di derbarê pêvajoyê de xwedî şikin, gumanên wan hene. Wana tehdît dike. Dibe hêjayê dubarekirina çend xalan e. Dibe em çend xalan dubare bikin. Navê Öcalan bikartîne. Jaliyek ve wekî ku Öcalan dibêje
hewldanên sabotajkirina pêvajoyê yani hewldanên pêşîlêgirtina vê pêvajoyê yan jî xirabkirin pûçkirina vê pêvajoyê her çend qels be jî berdewam dikin. Hêzên derve û hêzên hundir bi baweriya ku li seranserê herêmê bikaribin netewperestiya cudaxwazî ya Kurd geş bikin di nava xebatan de ne. Bi taybetî di derbarê pêşketinê li Sûriyê hin hêzan xwest bandorekî xirab li ser siberoja Kurdan bikin. Lêbelê bi gavên ku ber vê yeketiya Sûriyê ve hatine avêtin, ew kesên xwedîvan îdeolojiyên sabotajê bandora ku xwestin bi dest nexistin. Yani dibêje li Sûriyê siyaseta me bi ser ket. Ew kesê ku dixwestin Kurdan weke nasnameyekê cuda nîşan bidin, weke etnisîteyekê cuda nîşan bidin, bi ser neketin. Vê yekê weke sabotajê pênasê dike. Yani di wextê Kurdan weke nasname nîşan bidî, ev hebatekî ye ji bo hilweşandina pêvajoyê ye. Wisa tarîf dike. Yani li Sûriyê hin hêzan xwest bandorekî xirab li siberoja Kurdan bikin. Di wextê nasnama Kurdan bixwazî, ew dibêje bandorekî xirab li siberoja Kurdan dixe. Yani Kurdan davêje nava agir. Kurdan dikişîne nava şer. Yani Kurd nasnama xwe bixwazin tevê manê ku diçin nava şer. Yani dibin hedefa Tirkan yani wekî din dibe hedefa kî. Lêbelê bi gavên ku ber vê yeketiya Sûriyê vê hatiye avêtin, ew kesê xwedîvan îdeolojiyên sabotajê, kesê ku nasnama Kurdan dixwestin yani bandora ku xwestin bi dest nexistin. Dibe niha hin derdo derketine mîna ku felaketekê bi hatibe serê Kurdan xemgînin, acizin di derbarê Sûriyê de, di derbarê Kurdan de. Hin hêmanên etnîkî di nava civaka Kurd de hew didin zimanê cudaxwaziyê ji nû ve bikarbînin yani vejînin carnan bi rêya lîberalîzmê, carnan bi rêya pan-îslamîzmê, carnan jî bi rêya netewperestiya cudaxwaz bi îlankirina neteweyekî serwer ya serbixwe vaye ez tim dibêjim milletê Kurd dibe neteweyekî serwer be. Xwedî axa xwe be, xwedî paytexta xwe be û li ser coğrafya xwe jî hakim be. Vaye ezim. Yani bi îlankirina neteweyekî serwer a serbixwe dibe hin Kurd hene vana dixwazin. Hewl didin bi xapandina veqetandina hestiyarî li şûna netewperestiya hemwelatîbûnê netewperestiya etnîkî derbixin pêş. Ez ji we re dibêjim hevano. Yani dibêje hin derdor derketine mîna ku li Rojava li Sûriyê felaket hatibe serê Kurdan wisa xwe xemgîn dikin. Yani yeketiya Sûriyê weke têkçûna xwe dibîn. Hin kes hene di nava milletê Kurd de dibe, civaka Kurd de hewl didin zimanê cudaxwaziyê bikarbînin. Bi xapandina veqetandina hestiyarî. Yani çi ye veqetandina hestiyarî? Tu wextê behsa mafê Kurda dikî, behsa hestên neteweyê Kurdan dikî, mîna ku tu Kurdan ji Tirkan veqetînî veya weke sûç dibîne. Yani netewperestiya hemwelatîbûnê. Dibe ya ku tu dikarî di dilê xwe de pêş bixî netewperestiya hemwelatîbûnê ye. Yani bibe netewperestê Tirkiye. Di şûna netewperestiya Tirkiye'de yani hemwelatîbûnê de dibe radibin netewperestiya etnikî derdixin pêş. Viya jî weke sûç pênasê dike. Dawî de tiştekî pir ecêb dibêje. Em ê li hember va însana tê bikoşin lê beriya me ew kesên netewperestiya hemwelatîbûnê erê kirine ew ê li hember van Kurdan tê bikoşin. Ew kesên ku îdia dikin ku pirsgirêka temsîliyeta siyasî, ew kesê ku îdia dikin ku pirsgirêka wekheviya Kurdan heye, vaye dîsa em in, hûn in jî. Mesela em îdia dikin ku pirsgirêka temsîliyeta siyasî ya Kurdan heye. Em îdia dikin ku pirsgirêka wekheviya Kurdan heye. Yani Kurd ne wekhevin bi milletê din re. Tamam mı? Çawa sûcbar dike binêrin hevandan. Yani ha ev camêra xifiye, ha Tayyip Erdoğan xifiye, ha Devlet Bahçeli. Yani fıkh nake.
çima mühime jiber ku van insan ev insan muhatabı mene qedera me de destê van insanan de ye siberoja me ew tayin dikin binêrin çi dibêjin hevan no baya felaket e ew kesên ku îdia dikin ku pirsgirêka temsîliyeta siyasî û wekheviya Kurdan heye ew kesên ku îdia dikin ku divê mafê Kurdan yê statûyê were naskirin divê yani ew kesê ku îdia dikin ku divê Kurd wekî neteweyekî serwer werin qebûl kirin bi zanebûn vê pirsgirêkê vediguherînin siyaseta nasnameyê etnîkî yani fitne û fesadiyê dikin ez şaş dimînim siyasetmedarên me ê li meclîsa Tirkiye çawa bi du gotinan dersa vî camerî nadin çawa dernakevin nabêjin erê pirsgirêka Kurdan ya temsîliyeta siyasî heye jê re bibêjin erê Mehmet Uçum pirsgirêka wekheviya Kurdan heye rast e û heta ku Kurd û Tirk nebin wekhev jî tu pêvajo bi ser nakeve dew doza Kurdan jî wê tu car bi dawî nebe wê tim bidome ew kesên dibêje ew kesên îdia dikin ku divê heqê Kurda ê statûyê were naskirin hemî Kurd vê dixwazin ji ber vê yekê dibêjim Tayyip Erdoğan bi tevê şêwirmendê xwe bi aqlê me henekê xwe dikin bi rûmeta me henekê xwe dikin rûmeta me avêtine bil ningê xwe ew kesên divê îdia dikin ku divê heqê Kurda ê statûyê were naskirin ew kesên ku îdia dikin ku divê Kurd wekî neteweyekî serwer werin qebûl kirin bi zanebûn divê vê pirsgirêkê vediguherînin siyaseta nasnameyê etnîkî xema wan divê ne ewlebûna hebûna Kurdan e yani ew jî wisa îdia dike divê ev derdor yani behsa me dike ne xema wan e ku Kurd bikevin ewlekariyê nekimin ewlekariyê tam berova jî vê bi bikaranîna nasnameyê etnîkî ya Kurd wan davê ji nava xeteriyê yani kî heqê Kurdan bixwaze Kurdan davêje nava agir nava xeteriyê ew qas me de tirsînin di hişê me de di zihniyeta me de qerequlê xwe ava dikin tirs divê ev derdor dixwazin dewletekî peyk ya alîgirê İsraîlê yani uydu devlet ev kesê ku heqê Kurda dixwazin divê heyalekî çêkirine di serê xwe de dewletekî uyduya İsraîlê ava bikin yan jî li ser wê rê heremê xweser biafirînin heremê xweser weke Rojava xewname bû serxwebûn xewname bû lê bi xweseriya li Rojava jî qet nebe hindik dilê me sar bû yani hênik bû yani duê manî de dibêjim divê ev kes alîgirê avakirina dewleteke uyduya İsraîlê yani peyka İsraîlê û dixwazin heremên xweser ê Kurdan werin avakirin weke sûç dibîne ha xizmetkarên daîmî yên projeyên siyonîst emperyalîstin dixwazin Kurdan bikin amûrekî yani bikin aletekî di şerê desthilatdariyê yê li herêmê de ev derdorê ku heqê Kurda dixwazin ev derdorê ku ji Kurdara dewlet yan xweserî dixwazin divê hemî niyeta wan ew e carekê din Kurdan istismar bikin yani Kurdan bikar bînin lê armanca Tirkiyeyeke bê terör armanca heremeke bê terör polîtikayên dewleta Tirkiyê yên bi vê armancê bi zelalî nîşan dane ku pêşeroja Kurdan ne bi nizîkatiyên netewperestî yên cudaxwaz lê bi entegrasyonê baştir e bi dewletê neteweyî ê heremê re mirov entegre bibe wisa baştir e ewlekariya Kurdan bêtir di vê derê de ye yani sînoran em ê bixin nava Kurda baş e Kurd li ku de re dunyayê ne bila entegrê wê derê bibin yani mîna milletê cîngene hurmeta min heye ji cîngeneya re qet ne meselê ye cîngene jî entegre nabin em bêjin mesela yani vana heyalê me ê di zihniyeta me de ku Kurdistan coğrafyayeke
ev dagirkerin welatê me perçe kirine yani vê xewna me dikujin. Vegoterî heh. Nadibe armanca vê pêvajoyê ew e armanca Tirkiyeya bê terör, armanca pêvajoya heremekê bê terör, polîtîkayên dewleta me ê bi vê armancê bi zelalî nîşanê me dane ku pêşeroja Kurdan ne bi nizîkatiyê netewperestiyê cudaxwaz lê bi entegrasyona bi dewletê neteweyî ê herêmê re wê were ewlê kirin. Ewlekariya Kurdan bi van dewleta re ye. Wekî din ciyê Kurdan dibe cehenneme. Bêguman êrişa Siyonîst emperyalîst ya li dijî Îranê ku bandorê li herêmê dike ji bo armanca herêmeke bê terör xeterî çêkiriye. Tamam? Lê nêzîkatiyên dij emperyalîst û dij Siyonîst ên Kurdên li herêmê giring e. Yani Kurdan dijberî nîşanê emperyalîzm û Siyonîzmê daye İsraîl û Amerîkayê dibe vaya pir giring e. Ev rewş wê bandorên pir êrênî pozîtîv li ser siberoja herêmê bike. Hevan êrişa Siyonîst emperyalîst yani êrişa İsraîlî û Amerîkayê ya li ser Îranê bandorê li herêmê dike bi armanca erê. Baş e. Niha ev însanên ku vana sûcdar dikin rêveberên dewleta Tirkiye bi van her du dewletan re hevalbendin. Bi hev re kar dikin. Donald Trump heta do bişev jî pesnê Tayyip Erdogan da di têngava İstanbulê da İstanbul Boğaziyê ew ciyê ku ve dibe li Qaradenîzê Derya Reş baregeha NATO tê ava kirin. Türkiye heta qirikê bi İsraîl û Amerîkayê re di nava hevkariyê de ye. Divê projeya li rojata navîn de Tirkiye jî heye. Bi temamî bi destê İngîltere tê birêvebirin. Îja radibin ji me re behsa emperyalîzmê dikin. Em milletê mağdur, milletê bêdewlet, milletê pek perîşan em di nava hezê dane heta ber deva heta ber serserî jî em di nava hezê dane di nava heriyê dane. Çi were ber me em pê digirin? Emperyalîzm, Siyonîzm, mer, mişk, dûpişk qet fix nake. Çil berdestê me keve em pê digirin em per perîşan bûne. Ew dewleta Tirkiye binêrin hevanla dirêj nakim. Ew dewleta Tirkiye ku van tiştan dibêje emperyalîstê herî mezin e. Efrînê bînin ber çavê xwe. Milletê me li kampane ya li ew milletê me vê zivistanê perîşan bû. Zarê me ber sobeyan şewitî agir bo anket. Dibistanên me ê Rojavayê Kurdistanê aniha ji perwerdê bêparin. Dibistanên me ê li Rojava perwerde nadin zarokan bûne kampên koçberên Kurd ê di nava welatê xwe de. Ê serêkaniyê gaza kîmyewî bi kar anî û Kurd kirin der Tirkiye. Îja radibin ji me re behsa emperyalîzmê dikin. Aniha binêrin hevan da. Türkiye dostê herî mezin û piştgirê herî xurt ê hemî Kurdên li herêmê ye. Vir vana şerm nakin. Mi gava din behsa Efrînê kir, serêkaniyê kir. Êrişên li ser Başûrê Kurdistanê jî serî set dewleta Tirkiye tiliyewî de ye. Binêre dünya alemê şermezar kir, Tayyip Erdogan îro derketiye şermezar dike. Çünkü êdî xelkê dît ku Tirkiye İran sê roj berê şermezar kir. Ma em nizanin. Dünya alem zane ya. Türkiye mi ve naşire. Bu kad beje. Yani ez dijminê hebûna nasnameya Kurdan o vederî ji me re dibêje ha. Türkiye dibe dostê herî mezin û piştgirê herî xurt ê hemî Kurdên li herêmê ye ama dibe ev Kurdên bê nasname bin yani. Gerek hemwalatiyê Tirkiye bin. Hebûna xwe ya Kurdiyetiyê red bikin. Duwê manê da rast eger wisa be erê. Türkiye çünkü tu karî bir dostê sadık ê Kurdên ku xwe înkar dikin rast e. Kurdên ku hebûna xwe diparêzin, heqê Kurdan diparêzin, wekheviya Kurd û Tirkan diparêzin, di çavê te de dijmin e.
Velhasıl hevanno ez hema cümleyekî wê pir balkêşî heye. Türkiye dostê herî mezin ê Kurdan dibêje ji ber ku pêşaroja Türkiye bi pêşaroja Kurdên li herêmê vegirî daye, ev rast e. Siberoja Türkiye bi Kurdan vegirî daye. Ew wî rast gotiye. Türkiye wê tu carî Kurdên herêmê neterîkîne, di vê çarçovêde hin kes hene hewl didin agirê netewperestiya cudaxwaziya Kurdan vêxin pêxin mezin kin. Weke agir dibîne, weke xeterî dibîne ha. Netewperestiya cudaxwaziya Kurdan. Yani Kurdên ku heqê Kurda dixwazin, weke netewperestiya cudaxwaz pê nasî dike. Ya xêr e Kurdên ku heqê Kurdan dixwazin çima kategorîze dikin? Bölücü milliyetçi, yek dibe ilkel milliyetçi, yek dibe nizanim çık milliyetçi, yek dibe ulusçu, çima kategorize dikin ya? Ya du cara du dike çar heqê Kurda ê Tirka çi bê Kurda jî ye? Yani kes tiştekî zêdekî em naxwaze. Kesî negotiye Kurd milletekî fer Tirkara ye. Kesî negotiye Kurd milletê herî maqûl ê dünyaya. Na tiştekî wisa tune ya. Tonkî problemê me hene. Em jî cahîlin, em jî nezanin, em jî mîna xelkê ne ya. Em jî mîna xelkê ne. Tu tiştekî me ji Tirkan û Ereban mezintir ne. Erf û adetê me cuda ye, êwan cuda ye. Ama heqê me divê weke be. Meclîsa wan heye ya me jî hebe. Paytexta wan heye, paytexta me jî divê hebe. Eger em aşiqê hebin, me pir ji hev hez kiribe, em dikarin bibin yek. Em ê sînorê nava xwe rakin. Ama beriya wî divê heqê netewî ê Tirkan û ê Kurdan weke bibe. Çara wî tune yani. Ne mümkün e Kurd qebûl bikin tiştekî din. Di binê wekeviyê re Kurd tiştekî qebûl nakin. Kîjan Kurd dikare bêje wekevî nebe jî dibe. Kîjan Kurd dibêje bila were. Mümkün e ya. Ya tu çawa dikarî wekeviyê ret bikî. Mehmet Ûçûn dibêje ê ku wekeviyê dixwazin, fesadin, dijminin, dibe em li hember wan tê bikoşin. Di vê çarçovêde hin kes hene hewl didin agirê netewperestiya cudaxwaziya Kurd pêxin mezin bikin, bi taybetî dibe nava Tirkiyeyê de. Nava Tirkiyeyê kî ne nizanim. Lê berê her kesî dibe wê pêşî Kurdên ku dewleta xwe ya netewî ya Tirkiye diparêzin wê li dijî van derdoran derkevin. Di nava Kurdan de nîfaqê çê dike ya, dijmina yê çê dike ya. İnsanekî ew qas dijminê Kurdan e. Binêrin. Kurdên ku heqê netewî Kurdan dixwazin û dibêje Kurdên ku Tirkiye weke dewleta xwe ya netewî dibînin, dibe ew ê li hember wan Kurdan derbikevin. Ne dewleta me, ne jî milletê me wê tu carî rêyê nû yê cudaxwaziyê yên wiha qebûl nekin. Divê herkes li gorî vê yekê tev bigere. Binêrin. Aqilê ku dide me, divê herkes li gorî vê tevgere. Çawa yani? Yani ya ez van insanan binêrin. Siyasetmedarê me sûjbar dikim. Binêrin hûn bi raya xelkê, bi dengê xelkê hûn çûne ketine meclîsê, hûn me temsîl dikin wê derê pir baş e. Li ser xêriyê be. Ama ji kerema xwe re me temsîl bikin. Ji kerema xwe re wekheviya Kurd û Tirkan biparêzin. Ji kerema xwe re biratiya Tirk û Kurdan biparêzin. Heqê Kurd û Tirkan bila wekhev be. Ji kerema xwe re Kurdan weke etnîk qebûl bikin. Etnîsîte. Weke millet, weke netew. Em Kurd ne netewa Tirkin. Em netewekî bi serê xwe ne. Di vê manê de. Mehmet Ûçûm tiştê ku ez dibêjim weke sûç pê nasê dike. û dibêje Kurdên ku Tirkiye weke dewleta xwe dibînin wê li hember van Kurdan tê bikoşin. Min tenê xwest ez di derbarê vê pêvajoyê û Mehmet Ûçûm da gotinê wî de ku hedê xwe nizane, siyasetmedarê me jî hedê wî nadin zanîn. Mixwest ez çend gotina ji we re bêjim. Ew qas bû şîrovê we hene tunene û ji min re binivîsîn ji kerema xwe re.
Baş e? De bi xatirê we silav rêz.